Apê kal. Ax heywayê, heywayê, rûreşê dinyayê. Min got tu çima were kûr difikirî apê kal, apê kal. Tu bi tenê mayî bê dost û bê heval, dilorînî bi dilê şewat dikî galegal. Tu li xêr dixî wî diyê tûtûna tal, ji ber wan qulmên kûrê xembar, cixare di nava tilû pêçê te de ditirtil û dike zarizar, ditirtil û dike zarizar. Felekê emrê te dizî birî danî devê kendal, tu pol û poşmanî êdî para nayînê sal, êdî para nayînê sal. Tu li dinyayê dinêrî bi avirên tirşê tal. Rûyê te qirçimî yê, xet ketine ser wan sûretên xal. Çavê te di korta çûne çal, qedûn li te şîkyayê tu mayî bêhal. Ji bo riza Xwedê were em herine mal. Ez te ra çêkim fîncanê qawa tal. Bira dilsarî û cemeda rûyê te bihele. Hêdî hêdî bilorûn û pê ra ji kûr da binal. Derdê xwe ji min ra bêje apê kal. Derdê xwe ji min ra bêje apê kal. Apê kal got heywax, heywax û heywax berxê min heywax. Ma tu nabinî dinya çere herimî ye. Mirovatî mirî ye, ruh di bedena qerimî ye. Tu kuda diçî law diltengî ye. Derê qerç û qonaxê beg û axa niftkirî ye. Kes navê rêwî yo, xerîb o, tu kuda tê, kuda diçî, tu tî an jî birçî yê. Got delaw, hingî mezinê berê ketin ji ber da, qes û qonax ketine destê tolaz û namerda. Kes derî venake nayê ji derda. Ji erdê re wî text û sifra merda. Ax delaw van kul û keser û kul û derda ez kal kirim min rû berda. Ax xayînê bêbextê dinyayê ax xayînê bêbextê dinyayê. Ax heywayê, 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 heywayê Ca sêr bikim vî rûreşiya dinyayê Xayînê bi miletê bêwefayê Mirovatî dayî bayê mînanî kayê Li şûna nandar û merd û mêra Gundê kor ji xwe ra tundaye Kilî li derê qers û qonaxa yê. Cînar nade cînara şûşeyekî çayê. Em çer hatin vî halê hanê. Ca bêje dayê, ca bêje bavo, te bêje dayê. Apê kal got heywax, heywax heywax berxê min heywax. Delaw xwezil bi par nebî sal, çûn û hatin bûyî yekcar, sal tê ji salê xirabtir e. Xwezî bi xelkê xerîb nebû ap û xal, şêlû kirine kaniya zelal, mirov bê rûmet û bê xatir e. De mirovatî ketî hundirê cêba, em ê hê pir bimînin van xax û nener û ecêba, em ê hê pir bibînin, em ê hê pir bimînin. Apê kal got. De berxê min lawo eqreba gora eqreba kola çal kir. Cîrana dilê xwe li hev tal kir mal bar kir. Tanaz û tolaza jî dostî xilas kir. Ji hev di dûr ketine xwişk û bira ser hev da temirandin find û çira. Ji bo mal û milkê dinê hevdu davêjin devê reûl û gura. Dest hewesiya xwe tînin bi par. Îsal pê da qe nemay law şewqet û şerm û ar, qe nemay şewqet û şerm û ar. Ax heywayê, heywayê rûreşê dinyayê, felekê, xayînê, bi minetê, bêwefayê, dixapîne bi zewq û sefayê, emrê ciwan didizi didi bayê. Ji bavê Adem û diya Hewayê vir de ewqas însan hatin çûn, law ka kî mayî li dinyayê? Ka kî mayî li dinyayê? Dinya xeyn tuj kesî re nemayî law, ji min û te re jî namîne law. Ka kî mayî li dinyayê? Ka kî mayî li dinyayê? Ka kî mayî li dinyayê?